Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ya bi navê Manifestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Sisê, Pirsgirêka belavbûna civaka şareza. Guftûgoyên zanistî yê derbarê dem, serîdan û şaxdana kakilê şaristaniya îro de ya ku hukm li dinyayê dike, meyildar in ku li ser tejaneya Dîcle Firata jor û jêr li hev bikin. Her du beşên dawiyê ku em bi giranî li ser rawestiyan ya me gotî piştrast dikin. Şîroveyên me jî nîşan didin ku devera pêkhatina vê kakilê tejaneya Dîcle Firat a jor a li qûntarê çiyê ye. Kakil an jî sîsika vê pêkhatinê li vir meyiya ye û şitla wê ya pêşî jî ji aliyê rahibên Sumeran ve hat qelemkirin û bi vî awayî hîmê civaka şareza hat danîn. Divê neyê ji bîr kirin ku ev bûyerên manedar ên me di nav hevokeke bi qasî 5 saniyeyan de bi cî kirine, bi ceribandinên hezar salan ên dûvdirêj hatine bicîanîn, meyiyane û mayînde bûne. Sosyolojiya pozîtîv di çarçoveya zeman û mekan de bi tevahî xwe venagirin hîs dikin. Bûyer û diyardeyên behsa wan dikin zeman û mekanê wan nîne. Qaşo bi îdeya zanista ceribandin û diyardeyî radibe. Çi qasî bê zeman û mekan analîza bike, bawer dike bi awayekî zanistî tevgeriyaye. Bi çar lepan bi rêbazê digire û xwedî lê derdikeve. Ya rastî di bin hîmê vê nêzîkatiyê de têgihîştina modernîteyê ya xwe di nava zeman û mekan de bêserûbinî dibîne heye. Bi tevayî huner, felsefe û zanista navenda wê Ewropa ye xwedî meyleke bi vî rengî ye. Çawa ku Xwedê jî ji zeman û mekan munezzeh e, ev rahibên hemdem ên îdeolojiya şaristaniya Ewropayê hûnandine jî di warê bêsînorî û bêserûbiniya zanista xwe de ji xwe razî ne û rihet in. Ew çi qasî ji tengabûna zeman û mekan birevin, ew qasî yeqîn dikin ku tejika xwe ya zanistê ji avê derdixin. Her demê xwediyên paradîgmayan vê çewtiyê gelek cara dikin. Em baş dizanin ku ti bûyerek, diyardeyek, saziyek, çalakiyek, kesayetek û civakek nîne ku bandora zeman û mekan li ser nebe. Rêbaza ku çarçoveya zeman û mekan dike hîmê xwe, hêza şîroveyê ya maneyê zêde dike. Di qada zanistên civakî de dîrok niha ye û niha jî dîrok e. Cudahiya di navberê de zêdetir şiklî ye, hînê kêmtir cewherî ye. Berî ku ez Fernand Braudel bixwînim, min fêm kiribû û weke rêbaz qebûl kiribû ku bi taybetî bêyî têgînên demê em ê nikaribin sosyolojiyeke manedar bimeşînin. Ez vê rêbazê ji bo mekan jî weke rêbazeke mirov nikare jê bigere qebûl dikim. Her çend parêznameyên min bi amatorî bin jî bi cîanîneke xurt a vê têgihîştinê îfade dikin. Mirov dikare di tevahiya analîzê min de heman şopan bibîne. Wê wextê zanyarên Ewropayê yên di mijara rêbazê de ewqas nazik in, çima di mijara zeman û mekan de weke amatorekî mîna min jî dabaşê haydar nînin an jî jê direvin. Mirov vê yekê dikare bi navendperestî û gerdûnperestiya Ewropayê rave bike. Bi van xisletên xwe nekarîn ji metafizîkeke çor bibin an jî misyon û baweriya wan a bi avakirina civakeke metafizîk e. Wexta ku em dîrokê û mekanê li sosyolojiyê zêde bikin, jiyan çawa diherike û diçe û em di dîrokê de û niha çi ne, em ê baştir fêm bikin û lê serwext bin. Eger dîrok û niha gelekî nêzî hev in, dîsa mekan mîna pêpelûkên pêlikê yên li pey hev tên hev temam dikin, wê wextê em dikarin bibêjin mirovatî yekpare ye, bêyî qewman, dînan, dewletan, neteweyan, hevgirtinan, neteweyên yekbûyî û enternasyonalan ji xwe di nava yekîtî û yekparetiyê de ye. Wer diyar e saziyên qaşo li yekîtiyê digerin, dibin ew sazî ku berevajiyê vê yekê dikin. Civaka şareza pêkhatineke seyr û ecêb e. Xisleteke wê heye ku her tiştê dibêje berevajiyê wê rast e. Ji bo em li hemberî vê rastiya wê matmayî nemînin, divê em civaka şareza her tim berevacî û berepaş bixwînin. Min ev pêşek pêşkêş kir da ku zêdetir balê bikişînim ser belavbûna şaristaniyê ji aliyê zeman û mekan ve û ez nîşan bidim ku divê mirov çawa şîrove bike. A. Pirsgirêkên belavbûna şaristaniyên bi kokê xwe Misir û Sumer. Vegotinên me yên di derbarê bi sazîbûna neolotîkê de çêbûna kakilê şaristaniyê rohnî kiriye. Eger hûn vî kakilî nefikirin, hûn ê qelemkirina şitlê ya Sumeran li ku biteemînin? Li naverastê kakil û dendikeke zîl bide tine, hebe jî di wê rewşê de nîne ku bigihîje. Em çawa Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê nikarin bêyî Ewropayê bifikirin, belkî hînê zêdetir bêyî kakilê şaristaniyê li Dîcle û Firata Jor, wê Dîcle û Firata Jêr bi tenê çirav û qame bûna. Meyandina şaristaniyê li aliyekî bihêlin, belkî bi tenê jiyaneke mîna ya pîgmeyan pêk bihata. Di warê belavbûnê de pirsgirêkeke girîng jî ew e ka çima li Dîcle û Firata Navîn û heta li Anatolyayê wargehên gelekî li pêş nebûne an jî nekarîne bibin bajar. Wexta em ji niha û 5000 sal paş ve diçin, em dibînin ku gelek herêm li ber şaristanîbûnê ne, gelek gundên mezin hene li ber bajarbûnê ne. Lê paşê ji ber sedemên em baş nizanin bêyî ku pêş de biçin hildiweşin. Mînak Çatalhöyük û deverên di navbera Îran û Turkmenistanê deverên bi vî rengî ne. Yek ji xisûsên ku em dizanin ew e ku li herêmekê zêdebûna şêniyan girêdayî mezinbûna berhemê wê yê zêde ye. Ya vî berhemî zêde jî bike, tejaneya erdên bi bereket ên li ber devê çeman e ku têne avdan. Li nêzî ketina deryayê çemên Nîl û Dîcle Firatê erdên bi aluvyon ên bi bereket çêkirine ku ev yek jî vê fikrê piştrast dike. Ji bo destpêkê bi qasî çêbûna bajêr, şertê pêş ew e ku divê hejmara xwe zêde û mayînde bikin. Şertekî din ew e ku 100% divê nêzî wan herêman mercên çandî yên xwe bi xwe biafirînin hebin. Ti qada bi aluvyon bi serê xwe rê nade çanda neolotîkê. Ji ber ku şert û mercên vê çandê nînin. Di çanda neolotîk de şertên bajarvaniyê yên mezinbûn, mayîndebûn û pirbûna hejmarê tune ne. Ji ber van rewşan hewcedarî bi temamkirinê heye. Bi qasî li jêr nebe jî tevahiya nîşaneyên îşaret dikin ku li tejaneya Dîcle Firat a navîn rêzeke bajarên bi meznahiya navîn hene. Lê berî ku ez behsa vê bikim, di salên 3500 berî zayînê de şaristaniya bajarê Urukê sîstemeke xwe dayî qebûlkirin arandiye. Uruk nîzama koloniyan ava dike, modeleke hejmara bajarên zêde bike pêşkêş dike û bi rola xwe radibe. Di dîrokê de dibe xwediyê şerefa şaristaniya pêşî ava bûye. Kulta Xwedawend Înanayê û destana Gilgamêş ispatên bêmiriniyê ne. Heye ku beriya zayînê di salên sê hezarî de ji aliyê hevgirtina bajarên li bakur ên bi bereket û hejmara wan zêdebûyî tê hilweşandin. Dema xanedaniya Ûrê di salên sê hezarî berî zayînê de dest pê dike. Bi şêweyê sê xanedaniyan di çarçoya heman mentiqê avabûn û hilweşînê de xwe vekişand bakur û heta salên du hezarî berî zayînê dewam kir. Xanedaniya Aqat a Sargonî û dema Gudeayê Gotî di vê çarçoveyê de mirov dikare bihesibîne. Metnên pêşî yên hiqûqê yên nivîskî, destanên wêjeyî, akademî, şerên bajaran ên bêrehm mîna yên îro, mînakên balkêş ên weke Loriya ji bo Nîpûrê û destana lanetkirina Agadayê ji wê demê mane ku yekser têne hişê mirov. Tê fêmkirin ku sîstemeke berfireh a koloniyê ya Ûrê heye. Jixwe koloniyên pêşî li kevana hundirîna sîstema Zagros-Torosê gelekî bi lez zêde dibin û bi lez jî bi dawî dibin. Encama mirov ji vê derxînê ew e ku civaka di nava wê de kolonî ava kirine çanda wê bihêz e. Şaristaniyên Misr û Harapayê tevî şaristaniya Elam Sûsê her çend weke şaristaniyên bajaran ên serbixwe bêne nirxandin jî têkiliya yekser nebe di çarçoveya objektîf de mirov dikare wan bi Sumeran re tenê ji aliyê koloniyan ve bide ber hev û muqayese bike. Serdema Babîlan di salên du hezarî berî zayînê de li bakur bi heman mantiqî dest pê kir. Her çend li çûna Sumeran ji etnîsîteya Aqadan ango çanda Semîtîk bê hesibandin jî bi xwe şaristaniyeke Sumerî ye. Ji aliyê bi sazîbûn û zanistê ve asta herî jor a şaristaniyê tê qebûlkirin. Weke bajar Babîl mîna Parîsa Ewropayê xwedî rolekê ye. Bajarê çand û zanistê ye. Bazirganên wê zêde bûne, tevahiya çandan lê hatine cem hev, cara pêşî rewşeke kozmopolît pêk hatiye. Bandora wê li ser dewrûberê zêde ye. Di dîrokê de serdema Nemrûtan ango qiralên bihêzên pêşî dide destpêkirin. Mîna bajarê Rohniyê balê dikişîne ser xwe. Sê qonaxên xwe yên girîng hene. Serdema derketinê ya bi heybet berî zayînê di salên du hezarî û 1600î de bi Hamûrabiyê navdar tê naskirin. Berî zayînê di salên 1600î û 1300î de kengî qewmên horiyan bandor lê kirin serxwebûna xwe ji dest da. Dema sêyemîn berî zayînê salên 1300 î 550 ye bi bandora Asûran ji aliyê Persan ve hatiye dagirkirin. Serdema Babîlan a 1500 salî pir xuya neke jî şopên gelekî xurt di bîra mirovan de hiştin. Şerê Xweda Mardûk û Xwedawend Tiamatê û destana navdar a Enûma Elîş çîroka bi êşa têkçûnê ya jin dayikê ye. Astronomiya wê, kehaneta rimildaran, esareta Benî Îsraîl, gelek metnên edebî yên nivîskî, bermahiyên berxwedana li dijî Asûran e ku ji navenda çanda Keldayê mane û ji wan bîranînan in ku neyên jibîrkirin. Di serî de Solon gelek fîlozofên Yewnan dersên xwe yên pêşî li vî bajarî girtin. Em wexta vê tînin bîra xwe, em bandora xelekwarî baştir fêm dikin. Em dema Asûr dikarin bikin sê beş. Dema yekemîn salên du hezarî, 1600 berî zayînê dema qiralên bazirgan e. Bazirganî her diçe mezin dibe, bazirganan bajarê Nînova yê li nêzî Mûsila îro ji bo xwe kiribûn navendeke bazirganiyê. Asûr xwedayê parastina vî bajarî bû. Bazirganan yekem car di dîrokê de koloniyên herî mezin ên bazirganiyê ava kirin. Ji rojhilatê Derya Spî heta keviyên Pêncavê, ji Derya Reş heta Derya Sor li gelek deveran gelek bajarên kolonî yên bazirganiyê ava kirin. Mirov dikare bibêje ku di warê mîmarî û bazirganiyê de qonax bihurandine. Bajarê Kultepe yê nêzî Qeyseriyê û bajarê Karkamişê yê li nêzî devera îro Firatê re derbasî Sûrî dibe ji wê demê mane. Salên 1600 1300 berî zayînê dema serweriya dewleta Mîtanî ya bi koka xwe hûriye. Rêwresma Asûr her çend girîngiya xwe ya berê kêm bibe jî hebûna xwe dewam dike. Dema wan a herî bi heybet salên 1300 î 612 berî zayînê ne. Di dîrokê de împaratoriya pêşî ya herî bihêz û herî berfireh ava kirine. Di şer de bi xedarî û bêrehmiya xwe têne naskirin. Tê gotin ji serê mirovan kelhew û birc ava kirine. Di dîrokê de cara pêşî şopên qirkirina mirovan û bi tevahî valakirina deverekê di vê demê de têne dîtin. Dîsa herî zêde têgihîştina gelan a berxwedanê di vê demê de xurt bûye. Berxwedana herî mezin bi pêşengiya qiralên Urartuyan, Proto-Kurd Hûriyan nîşan dane. Lê di vir de nuqteyek heye divê ez destnîşan bikim û ji cihê mayî ez ê paşê dewam bikim, ew jî ev e. Koka etnîka Urartuyan mijarek e ku li ser guftûgo tê kirin. Ev xisûs ji bo tevahiya xanedanên rêveberiyê welê ye. Xanedanên Urartuyan hemûyan ziman û çanda demê ya serwer esas girt. Ji xwe li Urartuyê û hînê paşê li qesrên Persan jî zimanê fermî yê dewletê zimanê Asûrî û Aramî ye. Em ji cihê mayî dewam dikin. Me behsa berxwedana Hûriyan kiribû. Ji bo karibin xwe li vê coğrafya îro bigirin rola vê berxwedanê gelek e. Ji xwe bi hevgirtina Medên bi koka xwe Hûrî û Babîlan ev împaratoriya dêw û mezin di sala 612 de berî zayînê de bi dawî bû û di nava rûpelên dîrokê de cihê xwe girt. Weke şaristaniya dawî ya bi koka xwe Sumer di dîrokê de ji bo belavbûna şaristaniyê û nexasim ji bo pêştebirina bazirganî û mîmariyê bi kêrhatina xwe û rola xwe xwedî cihekî cihêwaz e. Em cara pêşî ji bilî Mezopotamyaya jêr navendên şaristaniyên din dibînin. Hem di warê şikil hem jî di warê naverok û cewher de veguherîn û pêşketin xuya dikin. Çi di pêkhatina şaristaniya Sumer de çi jî di belavbûna wê de mirov Mezopotamyaya navîn weke xeleka pêşî bibîne wê nebe destnîşankirineke şaş û çewt. Em di derbarê vê nifşa bi koka xwe hûrî de nemaze bi saya erdkolanên arkeolojîk, etomolojî û etnolojiyê hînê zêdetir dibin xwedî agahî û zanîn. Hûrî ji ziman û çanda Aryen koma pêşî ya etnîk an jî gel e ku di çavkaniyên nivîskî de navê wê tê hildan û nasnameya wê diyar dibe. Otantîk in, ango ji serdema qeşayî ya dawî ve li sîstema Zagros-Torosan bi cih bûyî ne. Di pêşdebirina cotkarî û heywanxwedîkirinê de xwediyê roleke sereke ne. Ya rastî li deverê serê koma şoreşa cotkarî û gund a Neolotîkê pêşdebir dikişîne. Nasnameya wan a etnîk ji salên şeş hezarî berî zayînê ve cihê û diyar dibe. Eger mirov Hûriyan weke proto-kurd bi nav bike, destnîşankirineke li cih e. Şêwazê ziman analîza etîmolojîk a gelek peyvan û etnolojî têkiliya wan bi kurdan re têra xwe eşkere rave dike. Bi cihbûna li deştan, koçêriya li çiya û zozanan bi hev re û di nava hev de ye. Îhtimaleke xurt e ku Sumer yek ji komên pêşî yên Hûriyan be. Jixwe paşê dema dagirkeriya Gotiyan salên 2150, 2050 berî zayînê, dagirkeriya Kasîtan salên 1600 î berî zayînê, tevî Hîtîtan salên 1596 an dagirkeriya Babîlan a pêşî, gelekî paşê belavbûna li dij a Med û Persan vê rastiyê piştrast dikin. Bi Sumeran re herî zêde nifşa Neolotîk di nava têkiliyê de ye. Yên din jî Aramîtên bi koka xwe Semîtîk in. Em dema bi sazîbûna Neolotîkê salên şeş hezarî 4000 berî zayînê nehesibînin, em şopên şaristaniya pêşî ya bi koka xwe hûrî serê salên sê hezarî berî zayînê têra xwe dibînin. Ya rastî em li pêşketineke bê navber rast tên. Nifşên pêşî yên li Sumerê bi cih dibin zû gav davêjin şaristaniyê. Yên mayî jî ji ber sedemên avdaniyê û şertên hewayê yên demsalan hêdî be jî dikarin wargehên xwe ber bi bajarbûnê ve bibin. Derdkolanên arkeolojîk ên li beşên navîn ên Tejaneya Dîcle Firatê de mînakên gelek bajaran hatine dîtin. Di nava sînorên Urfayê de li Kazas, Tûtrîş, Gerevre, Zeytûniyê û herî dawî jî derdkolanên li Göbeklî Tepeyê de gelek wargehên li derve û hundirên wan kelhe û birc, avahiyên mîna perestgehan, fîgurên qîmeta wan a hunerî heye û gelek alavên bazirganiyê çêbûna bajaran nîşan didin. Dîroka gelekan ji wan heta salên sê hezarî, 2750 berî zayînê diçe. Ya rast ew e ku mirov bibêje ev komên bajaran ji Sumeran serbixwe ne. Gelekî manedar e ku li deverên nêzî wan koloniyên cuda û bi koka xwe Sumerî hatine dîtin. Mirov ji van koloniyan fêm dike ku car caran li dagirkeriyên Uruk, Ur û Asûran rast hatine. Erdkolanên nû yên arkeolojîk, xebatên etîmolojîk û etnolojîk dikarin nîşan bidin ku navendên bajarên li Tejaneya Dîcle Firata Navîn her yekî navendeke mezin a şaristaniyê ne. Ji xwe lêkolînên dawî yên zanistî jî îşaret bi vê yekê dikin. Nexasim berhemên li Göbeklî Tepeyê hatine dîtin, xwedî wê xisletê ne ku dikarin bibin sedema jinûvenivîsandina dîrokê. Pêla şaristaniya bi koka xwe hûrî ya nifşê duyemîn hînê berfireh dibe û gav davêje şêwazê rêveberiya siyasî ya dişibe împaratoriyê. Nemaze Mîtaniyên ji Mezopotamya Navîn in balê dikişînin. Bi qasî ku em fêm dikin ji salên 1600 î berî zayînê heta salên 1250 berî zayînê yên mezinbûna Împaratoriya Asûr, împaratoriyeke bi hukm bûne. Paytexta wan li navbera sînorê îro yê Mêrdînê û Sûrî, bajarê Serê Kaniyê Amûdê ye. Navê xwe hê wê demê bi Kurdî Xweşkan ye. Ji kevalan em fêm dikin ku zimanekî xwe yê cihê heye û bi koka xwe hûr ye. Ji Kerkûka îro heta Til Elal a nêzî Antakyayê karîbûye belav bibe. Em dizanin ku timî Asûr di kontrola xwe de girtine. Bi Hîtîtan re ku li navend Anatolyayê di heman demê de dewleta pêşî ava kirine, yan xizm in yan jî ji heman kokê tên. Em vê yekê ji zimanê pê diaxivin fêm dikin. Ji ber ku ew jî bi zimanê koma zimanên Aryen dipeyivin. Divê em bi bîr bixin ku Şipîlûlûama yê Hîtîtî yê Heleb û Kargamêş fetih kir, qîza xwe da prensê Mîtaniyan Matîzava û nameya ji wî re şandî jî belgeyeke girîng e. Ji hîyeroglîfên li qesrên Misrê tê fêmkirin ka çiqasî bi hêz in. Ji bo vê jî mirov dikare Nefertîtiyê weke mînak destnîşan bike. Ji ber ku bi serê xwe 400 salan karîbûn Asûran di bin kontrola xwe de bigirin, ev yek jî hêza wan nîşan û piştrast dike. Em dikarin heman xisûsê ji bo Babîlan jî bibêjin. Em dibînin ku nivîsa bizimarî û hîyeroglîfî bi kar anîne. Hin mîmariyên xweser ên Mîtaniyan û seyîsên hespan ên bi navê Kîkulî ji şopên wan ên di dîrokê de hiştine. Şaristaniya duyemîn a girîng a bi koka xwe hûrî divê were rohnîkirin. Gelekî li cih û rast e ku mirov Hîtîtiyan jî daxilî vî nifşî bike. Berevajî ku tê gotin Hîtîtî ji wan koman nînin ku di derbendan re ji Kafkasan û ji rojhilatê Îranê hatine. Ji ber ku di nava çanda wan de şopên hûr ên ziman û çanda hûriyan hene, em weke encam dikarin wan mîna komeke rêveberên esilzade yên hûriyan destnîşan bikin. Xwedayên wan, wêjeya wan, têkiliyên wan ên dîplomatîk û bermahiyên ji qesrên Misrê nîşan didin ku ew jî fena Mîtaniyên li Anatolyaya Navîn bin. Çawa ku Mîtaniyan navendên Asûr kirin kontrola xwe, Hîtîtan jî di heman demê de dawî li dema koloniya Asûrê anîn, di heman demê de Împaratoriya Hîtîtan di salên 1600 1250 berî zayînê de ava kirin û dewam kirin. Fena ku li du herêmên mezin ên navendî rêveberiyên hûrî ava kiribin, Lê hê jî em rastiya vê baş nizanin. Ne tenê di warê xizimtî û ziman de, di her warê jiyanê de bi giranî dişibin hevdu. Xeleka wendabûyî di navbera her du herêman a Mîtanî û Hîtîtiyan de ye. Ez yeqîn dikim ku lêkolîn çiqas xurt bibin, ev yek jî wê zelal bibe. Di serî de Hatûşaş a ji dema Hîtîtan mayî û navendê wê yên girîng, xuya ye ku di hin pêşketinên şaristaniyê de rol lîstine. Cih û warên wan ên pîroz ji zîguratan bihurîne. Perestgehên dînî, qesrên rêveberan, cihê mayîna xebatkaran û kewarên wan gelekî ji hev cihê û diyar bûne. Bircên wan ên fireh hene. Gelek bajarên bi vî rengî li herêmê têne dîtin. Li gorî wê demê ji aliyê eskerî ve dewleta herî pêşketî ye. Li Rojava ji bajarê navdar Troya, Ahiyavayên pêşî, bi koka xwe ji nîvgirava Yunan li bakurê Antalyayê Aşkavayî, li bakurê wan Kaşkayî û li Çukurovayê Kilikyayî, li başûr bi rikeberên xwe yên navdar bi dewleta Fîrewnên Misirê re cîrantiyê dikin û danûstandina wan heye. Gelê li devera navendî hatiyên xweser in. Welatê xwe weke welatê hezarxwedayan bi nav dikin. Ev yek ji hevrikiya di nava xwedayan de zêdetir girîngiya bi dostaniyê didin nîşan dide ango hevgirtina begtî û mîregan îfade dike. Di dîrokê de peymana yekemîn a nivîskî piştî şerê li Qadeşê nêzî çemê Asî û Hamayê di navbera Fîrewnê Misrê Ramsesê Duyemîn û qiralê Hîtîtan Hatûşîlî yê Sêyemîn de hat morkirin ku yek ji bîraniyên girîng ên dîrokê ye. Wer tê fêmkirin ku bi şiklekî xwediyê meclîseke arîstokratan a bi navê Pankûşê ne. Mirov dikare şîrove bike ku pêşiyên begê Hatûşaşê bi şiklekî federasyoneke beg û mîran ava kirine. Guhdarên hêja, me guhdariya beşek ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan kir. Heta beşeke din her şad û bextewar bin.